Dostaniya ji dil. Sandra û Hêwa du penaber in li kampa Kawrogoskê hev nas kirin. Ew xwedî rewşeke taybet in. Nikarin ne biaxivin ne jî bibihîzin. Hêwa berî çend salan li Şamê niştirgiriya serî derbas kiribû û niha Sandra pêwîstiya wê niştirgiriya serî heye. Xwedî em îşareta bi ware diştexilin ew ji bi îşareta dibêjin me mişkile yanî hemî tiştî bi îşaretê min fêm dikê bes îşaretê hinka fêm nakê ha ev nexweş e nexwe îşareta çi bêjin min zanê elhemdullah. Ev rayê serê wê sekiniye ev rayê tê guh em her gav din sibe û sibe em ê te emeliyat kin piçkî bêhnayê fire dû. Tiştek nema me ba rehmetî bavê jêr nekir. Yanî emeliyat ewil kayê cîhazek serê fesilan û piştira cîhazek zer'ê jî deyne jêr. Bes ev her dinya nexweş bû û şirketayê sekinî û betariyê jî mane sekinî xwedê keça me ma sekinî şingê ve rastî. Ma bê betariyê rê wela. Hêwa û Sandra karê destan jî dikin û bi destê xwe ala Kurdistanê dineqişînin. Ew bi saetan dema xwe bi kêf û xweşî derbas dikin. Gelek xelk hene Tevî ku karin biaxivin û bibihîzin jî lê nikarin pêwendiyê baş bi hevdûr bikin. Lê Sandra û Hêwa pêwendiya wan bi hevdû re pir baş in û ji hevdû fêm dikin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Kampa Kewregosk.